Bismillahirrahmanirrahim. Her tim ez van partiyê goye bi navê Îslamê ku derdikevin bin sîstema layıqliqê û demokrasiyê de ez rexne dikim. Û van alim û melayê ku bi diyaneta layıq bû demokrat ve a girêdayî ne. Ez her tim wan rexne dikim ez bê heyra bi vê rêbaza we ji Îslamê re xizmet nayê kirin. Ev 100 sal e nebûye û wê nebê. Her tim ez vêya dibêjim. Bi vê gotinê yanî haşa naxwe ez dijminê Îslamê me. Ji bo ku ew partî xwe bi Îslamî dê nîşandan dawa goyê ez Îslamê dikim lê belê di bin kontrola layıqliqê û demokrasî û di bin rêbaza wê de ye. Û yan ji va partiyê dinê Tirka ku wilo têne naskirin eşkere eşkere dawa Îslamê nakin. Lê wilo ji Îslamê re jî ne wilo zêde levketîne. Zêde wilo weke veyayê dinê eşkere eşkere dijminaya Îslamê nakin. Û hinek partiyê dinê mesela weke veya Kurda eşkere eşkere dibe ez partîke İslamî me lê ew jî di bin kontrola va partiyê layık û demokrat û dewleta layık û demokrat de ez va rexne dikim û va terîqetê ku bi dewletê va xweşbêşin ez wa jî rexne dikim ez bê heyra bi vî rengî İslam nameşî bi vî rengî xizmet ji İslamê re nabê. Naxweyî diyal vê dirê ez bûme dijî İslamê. Yani haş ez bûme neyarê İslamê. Na. Eynî wilo. Ey van Kurdê ku baweriyê bi PKK û HDP tênin. Hûn dibê ev ya wê ji me re Kurdîtî û mafê Kurdîtiyê bênê. Dema ku ez we jî rexne dikim rêbaza we. Ez rexne dikim ez bê heyra jî tağûtîtiye weke ya dewletê. Ew jî dijî İslamê ye, dijî Qur'ana pîroz e. Ev 40-50 sala bi a we jî ti çênebûye. Werin rêbaza xwe bikine Qur'an. Xwe ji tağûta dûr bikin. Ji va alima re jî dibêjim û ji we re jî dibêjim. Xwe ji tağûta dûr bikin. Rabbê alemê wilo emir kiriye. Bi derbê de hûn dibê na welat naxwe tu dijminê Kurdayî. Tu xayînî. Heta hûn dibê wela zilamê dewletê û mîtê dewletê ye. Ya ez va alim û melayê dewletê jî rexne dikim. Van partiyê bi navê İslamî jî rexne dikim. Naxwe dest bûme neyarê İslamê. Bê çilo ez wa rexne dikim ne neyarê İslamê me. Eynî wilo vêya ku ez we jî rexne dikim ne tarafdarê we me jî ne ku ez neyarê Kurda û gelê Kurd û mafê Kurd û heqê Kurda me. Ew İslamê tekelê xwe de dihesibênin û hûn jî Kurdîtiyê tekelê xwe de dihesibênin. Hûn her du jî xelet in, xelet.